Hatên ser çava çi kesê li vê dê amade bûyî. Ehzabê siyasî, kesê serbixwe, jin, mêr û bi taybetîkî hevalê me yê Encûmena Çelaxaya Şehîd Nisredîn ku yê illeh bi karê xwe dirabê bi karekî wilo paqij û bi xêrhatinekî herî taybetî taybet îro hevalê min ê Lijna Merkezî û Mekteb Siyasî li kêleka min sekinîne di vî zerfê korona de zerfê ku hûn zanin Qedexa rêya û cehde bû lê va hevala xwest ino ew jî alîkariyê me re bikin. Hûn zanin nexweşiya korona di nav me de bûwa heqîqî ne mesela ino wela xem nake û xem dike. Heger ne ev bana îro xelkê me yê vê deverê, hizbiyê me yê vê deverê wê bi hezara xelk vir bana. Lê me xwest em bên bîra xwe serkirdayê xwe bavê Mizgîn rehma Xwedê lê bê. Îro çilrojiya wî derbas bûye, vî hevalî kar û xebatekî dirêj kiriye. Çavê xwe belkî ya xortaniya xwe di vê partiya he de derbas kiriye, bi bi meşê bê, di nav heriyê de bê, bi şeva bê, bi ro bê, di bin tirsa de bê, Ebû Mizgîn berdewamiya karê xwe kir heta çû ber dilovaniya Xwedê. Sed rehme li gorna Ebû Mizgîn bê, sed rehme li serkirdayê me û hevalê me yê vê deverê yê ku têne bîra me. Rehmetiyê mamosta Ednan bû, hevalê me Osman, bavê Remo bû, hevalê me Azad bû, hevalê me Ednanê dî, hevalê vê deverê tev de hevalê me Sêd Ûsif, yanî hûn zanin berî fetrekî ev qa serkirdayê me yê vê deverê netîca vê nexweşiya korona bû. Belaka di nav me de. Yanî em çiqa karibin hîmayeta xwe bikin, em çiqa karibin xwe biparêzin. Tirsekî hatî di nav me de wê tirsê çawa me xwe jê xilas kin. Lê serkirdayekî weke bavê Mizgîn û û rehma Xwedê lê bê em behsa deverê dikin bavê Ela ev ji bîra me naçin. Va kar û xebat di vê deverê de bi xwertî kiriye. Basmeka wa di vê deverê de heye. Di wextê şoreşa Sûrî de û berî wê na jî di wextê Elan Dîmeş de jî û di wextê hereka Kurdî çêbûyî di wextê 2004 de ku mecmûa ehzaba xwedana hevdû rastî karekî vayê paqij di nav herekê de hebû. Heta em hatin di mesela Elan Dîmeş de jî karekî paqij va hevalê me alîkar û me re. Li gelek devera jî muşareke kirine ji bo çilo karibin rola miletê wa geş bê di nav xelkê me yê Ereb û Kurdê vê deverê de û heta dibêjî encûmena damezrandina Encûmena Niştimaniya Kurdî û karê ku îro dibêjî bi îtîlafê re. Va hevala çi kesê ku niha li ser karê xwe û çi kesê çû ber dilovaniya Xwedê her kesekî li gor zerfê xwe kir, li gor quweta xwe kir. Ebû Mizgîn min pê re karekî wilo nêzî kir. Heqîqet ez bi çiqa biştexilim, ez çiqa bêjim, ez nika heqê bavê Mizgîn bidimê de. Bavê Mizgîn mil bi mil karîbû bi hevalê xwe re şev û ro bibezê. Di karê di rêxistinî de Ebû Mizgîn karîbû îro li Efrînê bê, siba li Kobanê bê, du siba li Dêrikê bê, sê siba li Kurdistanê bê. Ev heqîqetek e û divê em vê bêjin, Ebû Mizgîn ev bû. Di karê xwe yê rêxistinî de Ti carî sistayî nedikire tê de. Şev û ro dibezî, ro û şev dikire yek, zarokê xwe kêm didîtin. Di mesela tewzîfa wî ya rimêlan de û karê hatî serê wî ne û bûyerê pê re çêbûyî, rexmê wê ne jî Ebû Mizgîn berdewam bû li ser karê xwe, li ser rêbaza xwe. Ebû Mizgîn ti carê jî melel pê re çênebû. Ebû Mizgîn nexwest ku bi xwe re jî çêkê. Herdem Muqawema wî xurt bû, muqawema wî xurt bû, çû Ewropa, ji Ewropa vegera Kurdistanê, got ez di nav miletê xwe de bûm. Hêviyê wî hebûn ku îro Mizgîn berî herê ber dilovaniya Xwedê di nav me de li vê de kar û xebata xwe bike û hevalê me tev de jî. Yanî spasîk ji hemû re, gelek hevalê me ji derve ne ku tên mal de karê xwe dikin. Em rêzgirtinê didine hevalê xwe tev de li her cihî çilo karê xwe bike û yê ku tê milê xwe didê milê me jî. Hêviya me ji xelkê me re, ji miletê me re, ji dostê me re, ji hevalê me re, Ji xwediyê xeta netewî kurdî re ku em karibin sebr û aramîkî çêkin di vê deverê de ji ber em sondayî ne. Sonda me bi rêbaza Berzanî ye. Sonda me bi Kurd û Kurdistanê ti carî em xirabiyê nekin. Sonda me herdem em fitnê nekin. Sonda me em çilo mala kurdî bêxine yek rêz. Ev bila mêne di nav me de qiyem û exlaqê rêbaza Berzanî, qiyem û exlaqê xelkê Berzanî dikuştin, Berzaniya malê xwe ji war divekirin. Berzaniya zarokê xelkê derman dikirin, bi xwarin dikirin, bi şîr dikirin. Lê zarokê me bi înfalata dişewitîn. Zarokê me bi teyarê didanî wan e. Exlaqê Berzaniyetê ev e. Ew exlaq li cem me jî hebe, em nekevin red fe'la de, gotina, xebera mala kurdî xira nekin. Hege çend kesê xirab hene, Dixwazin îro mala kurdî xira bikin ya me no em bibine semam li eman ji îro ji tevgera kurdî re karek dibê û karekî xweşik jî bûye. Ev danûstandinê kurdî jî min xwest ez wilo bênim bîra xwe. Danûstandinê me erê fetreke wilo sekinî lê ez dikarim bêjime birayê xwe xwehê xwe ev danûstandin. Îradek li cem me xwert heye ku em bine serî. Me negotiye em ê sekinên çê nabe em bisekinên jî. Ji ber yê serperiştiya wê dike Amerîkî ne û Amerîkî ca din li ser vê ne. Nêzîk wextê ev tesrîhatê Amerîkîya çêbûyî Jeffrey û xeyrî Jeffrey jî ji bo va meselê ku niha di Kurdistana Sûrî de û berdewamiya vana yekrêziya Kurdî mala Kurda bê yek ji me re muhim e, heqîqet ji me re muhim e. Terefê dî jî em dakine wan e. Mala Kurdî çilo ji me re muhim e ji we re jî muhim e. Kesekî bi tena xwe nikariya îdara welata bike. Hege ji xeyrî wa re qeda ba wê ji wa re jî qeda ba. Dengê me ji her kesî re ino îdarek li vê deverê çêbê mişterek bi bi tevayiya Kurdê me, bi Erebê me, bi Mesîhiyê me yê vê deverê tev de em karibin destê xwe bidine hevdû ji ber ji ber gefê DAIŞ bê, gefê va şofîniya bê, gefê Nîzama îstibdadî bê, gefê Tirka bê, evê ku li ser me û hereka me û li ser encûmena me ya niştimanî. Dermanê vê, muqabilê vê ne, xwertbûna me bikeve cihê zeîfbûna ku heyî de yekrêziya mala kurdî ye. Yekrêziya mala kurdî me xwe nedaye alîkî û em dibêjin em misir in li ser vê yekrêziyê çêbê. Lê ew yekrêzî divê li ser esasekî bê. Ne were xeyo kerem ke tevlî min bibe û ez te birayê hevdû ne. Yekrêzî şirîketekê heqîqî hebê. Biratîke heqîqî hebe em tev de şirîk bin. Îro em tev de li vê dê şirîk in ku em hatine çilrojya bavê mizgîn çêkin tev de bi yek dengî bi yek rengî. Şirîkatiya eno tê çawa vê îdara nû bi rê ve bibe em bêjin tev de em wa tev de. Ehzabê Yekîtiya Niştimaniya Kurdî, Ehzabê Meclisa Wetaniya Kurdî em tev de xelkê ji derve kesê serbixwe em karin mala xwe bikine yek. Mala me dibe yek dibe quwet ji me re li pêşiya Tirka Pêşiya şofîniya, li pêşiya nîzama Sûrî, li pêşiya çi kesê xêrnexwazî qediya Kurdî. Quweta me li vê dê quweta Kurdistana Iraqê ye, quweta Kurdistana Îranê ye, quweta Kurdistana Tirka ye. Yekrêziya mala me wê bê dafeh ku em nehêlin nakokî li ti dera çêbê. Em rêzgirtinê dine her parçekî Kurdistanê. Çi Kurdistana Tirka bê, çi ya Iraqê bê, çi ya Îranê bê. Çê nabe em tedexulê di şûnê wa de bikin. Dengê me jî Ji teref etrafa hemû re, pkk û xeyrî pkk, em wek Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya, em wek Encûmena Niştimaniya Kurdî em bê şixulê te li Şingalê û û li Bakurê Kurdistana Iraqê nîne. Yanî mana Kurda, saheka te nîdalê heye ser sera û ser çava em dehm ji te re. Di Kurdistana Tirka de tu çi karî bikê em piştîvan ji te re. Madem hedefê te, armancê te ji bo qediya Kurdî bê, em piştîvan ji te re. Em me tu werê li vê dê tedexula te di şixulê me de bikê, em bêjin gelek e em rêzgirtinê bidine hevdû, dengê kesê serbixwe hebê, dengê kesê li mala xwe hebê, tiştê nerast em bêjin nerast e û tiştê rast em bêjin rast e. Bes e heta kengî em ê em ê di tariyê de bieyşin. Ez dibêjim îro heqîqetek hatiye, Em ne dibê herin şer bikin, em bêjin gotina xwe ya rastî li ser ehlamê, televîzyona bêjin. Bê nakokî, bê şer, bê em bela û mişkila çêkin. Heqîqet çi ye em wê bêjin. Kurdistana Iraqê neçûye êrîşî birayê me ne. Kurdistana Tirka birayê me ne. Kurdistana Iraqê neçûne êrîşî menatiqê Amedê û Şernexê û Silopî nekirine. Heta em bêjin her du weke hevdû ne. Em bêjin ev saha wên herekekî teherurî ne, kerem kin saha we ya nîdalê heye. Qaîdeke we ya cemahîrî di hundir de wê di berlemanê Tirkî de karê xwe dike. Kerem kin win wa destê xwe bidine hevdû, mafê 25 milyon Kurd tê xwestin ji we bi dereca yekê, em dereca duê dehmin ji we re. Lê em nan ji dewsa we narajin tirvingê û narajin qelemê. Ev rêzgirtin em binde hevdû, dîsa em bêjin luxetul hîwar ya tefahimê ya ku em li hevdû rûnin ser masekî em birayê hevdû ne, geleke devê tivingê em hevdû re neştexilin, bi xitabatê hişk em hevdû re neştexilin. Îro ya uqelaa yê kesê ku ku bîr û baweriyê wa bi kurdîtiyê heyî bi projeyê netewî em bakine hevdû em rûnin, yê xelat xelat e ji xelatiya xwe vegerê û yê rast jî em dehm û musanedê bidinê de. Dehm û musaneda me ev e, çilo mala Kurda bêxine yek, îro maleke ava ye, wê malê em herin xira kin ne ji bercewendiyê me ye. Kurdistana Iraqê çiqa alîkarî daye pkk û daye vê îdarê, bi sîlah bê, bi mal bê, bi her tiştî daye wan e. Kêmayî buhar nekiriye, heta em bêjin wela we kêmayî buhar kiriye. Em bê hûn birayê me ne, li Kurdistana Tirkan e seha we ev e. Kurdistana Îranê hûn birayê me ne, seha we li Kurdistana Îranê ye, heqê we ye û wajibê me jî ku em alîkariya we bikin di hundirê seha we de. Vêca em tedexulê şûnê hevdû de nekin, em li hevdû vegerin û ez dîsa dubare dikim ev mufewedatê me, danûstandinê me wê çine serî. Madem Amerîka, Misir, Brîtanya, Almanya, Fransa wê çine serî, em ê bigihin qonaxa talî înşallah. Jiya ku em karibin tewqî'ekî bikin bes ew tewqî ya serê me tev de bilind bê. Ne kesekî bilind hebê û kesekî nimz hebê. Fetrekî demkî hed wê fetra demkî de. Dengê we muhim e ji me û vî miletî re. Kesê karê xizmeta Kurdî bike dengê we di wê sindoqê de dengê we ew muhim e. Dengê çilo hûn karibin kesekî baş bidine pêş. Sed rehme li gora şehîdê Kurd û Kurdistanê bê û serwerê wa Berzaniyê Nemir. Sed rehme li va munadilê me yê ku vê dawiya talî rastî çûna wa xusarekî mezin bû ji partiya wa re, xusarekî mezin bû Encûmena Niştimanî re, xusarekî mezin bû ji meşrûê Kurdî re. Fe sed rehme li wa bê û fatihekî ser rihê va kewadirê me û şehîdê Kurd û Kurdistanê û rehme li dê û bavê wa.